Dalya Henan, endama Koordinasyona Kongra Star ya Rojava. Di serî de em tevahî şehîdên 12 Adarê, şehîdên Komkujiya Helepçe, hemû şehîdên meha Adarê em bi bîr tînin û tevahî şehîdên doza azadiyê em bi bîr tînin û em sersaxiyê ji malbatên qurbaniyan re dixwazin. Yanî komkujiya em dikarin bi nav bikin ku 12 Adarê de li Mel'eba Qamişlo pêk hat. Bi rastî jî armanca wê ew bû ku pirsgirêka di navberê Kurd û Ereba de zêdetir kûrtir bikin, şerekî ehlî di navberê Kurd û Ereba de yanî bidin avakirin, li ser vê weterî bixwazin civaka Sûrî ji hev bixînin. Lê ema bi rastî jî em dikarin bêjin bi destpêkirina şoreşa Rojava bi ragihandina rêveberiyên xweser li herêmên Rojava me karibû ev pîlan têk biriba û yekîtiya gelan bida avakirin li va herêmê. Çi gelê Kurd dibe, Ereb dibe, Suryan dibe, civaka Sûrî tevahî ê ku li va herêmê jiyan dikin, karîbin yekîtiya xwe bidin avakirin û ev pîlanên heyî têk biribana. Ji ber ku bi rastî jî yanî dîroka di dîrokê de şaristaniya em bêjin Mîtaniyan û ê Ariyan di dîrokê de bi hevdu re jiyan kirine, bi hevdu re civak ava kirine, şaristanî bi rêva birine û yanî bingehê de ev civak girêdanekî xwe bi hevdu ve hatî çêkirin. Çanda wê nêzîkî hev e, tevlî hev e. Em bêjin çi milê zewacê de, çi di milê jiyanî de, çi di milê çand de, adet û teqalîdkî bi hevdu re hatiye avakirin, bi hevdu re hatiye jiyankirin. Li ser vê asasê jî yanî em dibêjin ku belkî 2004 bûyera 12 Adarê ê ku hatî jiyankirin û qurbaniyê ku me tê de dan, belkî bûyerekî bi êş bû ji bo me, ji bo gelê Kurd, lê ema bi rastî jî ji bo me niha bûye cihê hêzê, ji bo me bûye cihê avakirina yekîtiya gelan, ji bo me hîro em li ser bîngeha biratiya gele hîro projeyekî çareseriyê ji bo giştî Sûriye û giştî Rojhilata Navîn em bi rêva dibin. Ji ber her tim zihniyetên şofînîst, zihniyetên desthilatdar, zihniyetên ku dixwazin xwe li ser îrada gela bidin avakirin, her tim dixwazin parçebûnê di nava beşên civakê de bidin avakirin, ji ber ku çiqas parçebûn çêbe ew qas aloziyê di navbera civakê de kûrtir dibe, ew qas hêzên desthilatdar kanin xwe xurt bikin û xwe bihêz bikin li ser va civakê. Ji ber wê jî hîro em hêdî hêdî vê siyasetê ya vê çanda desthilatdar êdî em têk dibin bi yekîtiya xwe, bi hevdugirtina xwe, bi taybet di aliyê jin de hevgirtina jinê. Ev yek dide diyarkirin ku pêşeroj wê ya me bê. Êdî umrê dewletên qewmiyetçî êdî têk çûye. Dewletên ku xwe li ser yek reng, yek al, yek ziman, yek çand xwe didê avakirin, êdî umrê wan bi dawî bûye. Siyaseta wan êdî têk çûye. Êdî dem dema ku civak bi hevdu re di bi aramî, bi em bêjin wekhevî, bi biratî, bi yekîtî bi hevdu re jiyan bike ser axa xwe, her kes bi rengê xwe, bi çanda xwe, bi zimanê xwe hevdu temam bike, mozayîka ku li Sûriyê heyî hevdu temam bike. Li ser vê esasê carek din em dibên wê ti siyaset nikaribe yekîtiya me têk bibe. Hîro em kêfxweş in ku em gelê vê herêmê bi hevdu re em cejnên xwe pîroz dikin, em bi hevdu re çandê xwe bi hevdu re nûjen dikin, em bi hevdu re em bêjin rêvebiriya xwe bi rêva dibin. Em her kes bi zimanê xwe dixwînin, em rêzê ji zimanê hev re, çanda hev re digirin. Ev cihê kêfxweşiyê ye û em pê serbilind in û em dibêjin wê ev şoreş hîn mestir bibe, hîn berferehtir bibe û çanda netewa demokratîk wê bibe çanda gela di pêşeroja me.